Ên Rojava TV hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Em hêvîdar in, bi hêvî ne hûn li her derê şad û bextewar bin. Li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li tevayî cîhanê em dixwazin hûn serbilind bin û dilşa bin. Em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV Carek din li me temaşe kin, xelek bi xelek bi me re bin. Teşiya dengbêjiyê her carê xelekek nû ji destanên kurdî diyarî we dike, ji we re pêşkêş dike. Yên ji jiyana bav û kala hez dikin, dixwazin nas bikin, bi me re bin li ber ekrana Rojava TV. Morala me bilind bikin, em jî xwedî li çanda xwe derkevin, ji nifşê tê re nû bikin. Dengbêjî hebûn û nebûna Kurda ye. Her tişt tê de zelal e û xuya ye. Ji ber wê jî teşiya dengbêjiyê bi derket va destana ji we re pêşkêş bike û em bi hêvî ne hûn morala me bilind bikin û em bi hêvî ne wê bi xwesteka dilê we be. A niha jî ji destana Xec û Siyamend em derbasî xeleka 18 dibin, xeleka 17 û 18 destana Siyamend û Xecê bi dawî dibe. Di va xelekê de em ê bi dawî bikin bi me re bin teşiya dengbêjiyê. Piştî Siyamend û Qeregêtranê salê vegerîn Hec Hesen kurê Bedirxan Begê kuştin û talan kewran bi tev birin dan Ehmed Begê birin xana Lenterê. Lê niha jî vedigerin wê kê şerê xwe bojin ser Qasidî Xoce Felekê li Erzahîlê Mêrê Kulê bigerin û bibînin. Rê de tên rast etarekî tên. Siyamend deng li wî dike, bûyûr re dibêje raweste. Etar disekine, jê re dibêje tu pir digerê, tu mirovekî etar î, ji min re bêje konê felekê li kur e. Qasidê quca felekê dijminê min e. Dê û bavê min kuştin, rihê wan bir, ez sêwi hiştim ez kirim ber lepê ap û amûjnê, min zilm û zor dît, ez keçel bûm, ez gurri mam, heme bi serê min hat. Ma etarê reben jê re dibêje, Qasidê quca felekê ji kesî ve nêxuya, ez kê li ku bibînim? Rûyê di wî hevde bi hevde hil dike. Jê re dibêje, tu kê ji min re konê felekê bêje. Ewa dibêje, dibêje ho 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 di Di çiyayê Ebeyê de konekî heye, vê re dibêjin konê Xeca Mamû e. Xeca Mamû jî xotîna çiyayê şikêke serbaşa keçan û rinda ye. Di vê dinyê de Xwedê wek wê ti hisn û cemal nedaye. Dibêjê ho darî dilbirê bi dest xwe ke Di quntarê Ebey Çiyayê de di wir de konê Xeca Mamo ye. Ê Siyamend li Xeca Mamo jî digere û hin li Qasidê Quca Felekê digere, li Erzahîlê Mêrê Kulê digere. Radibe bi Qere Gêtranê Salê re dibêje here baxşîşikê bi Etêr di Etêr re dibêjin Ûsibê Yahûdî dibê baxçîşikê pê de çend zêr re pê de. Qeregêtranê salê jî hema derê Etêr gêr dike û te'tikî didê ser zikî wî. Û rê de tên dibê te gi baxçîşik da wî. Qeregêtran dibê min baxşîşik dayê heya li dinyê xweşê besê wî ye. Dibê te çi dayê? Dibê wela min tehtik ser zikê wî re min dirêj kir. Dibê malê te nekevê, caxî te kûr bibê. Ji niva Siyamend vedigerê feqîrê bes pozî tiliyên linga di bin teht re xwîn tê. Tê wî tehtî ser radikê. Yûsibê Yahûdî dibêjê ez Yûsibê Yahûdî me li bajarê Ercewazê mexzenê min heye. Ez tiştî bûk û zave hemû çek û cilan difroşim. Bi Siyamend re dibêjê te va rind bîna bi min kir, te ez ji bin va tehtî xelas kirim, kengî tu gişt xecê, Xwedê mirazî te û xecê kir, tê werê cihêz û rihelê te li ser min e, ez ê ji kîs xwe, ji hindirî xwe ez ê bi te dim. Etarê Yahûdî ber dide û derin. Deva derin xalwî konî digirin û derin. Bi hev re dibêjin em ê çawa xwe li bin kon badin. Qeregêtiran dibêjî kewikî dudiya rê de bikuje, kevok. Kewikî dudiya dikujê dibe ko van em biqirçînin tê bibê te rind çê kir em min rind çê nekir got tê devz li ser min kê ez ê birevim xwe li hindir kûn badim tê werê li mixînê û ez ê bibêm ki kî di bin vî kûnî de aman min ji dest vî kafirî xelas kin. Bi wî rengî em ê zanibin kî di bin kûn de ye em ê xeca mamû bibînin. Lê hema em herin xwe li bin kûn badin îşte kuva here namûs giran e. Kesî vo yekê bipejirînê qebîlkê tune ye. De rê de kevû kewî guzel yekî dudiyo dikujin diquriçin didê dest qeregêtranê salê û nêzîkî li kûn dikin û qeregêtran xwe li bin kûn ba didê direvê û siyamen jî tê dibê te rind Paqij nekiriye û filan û bêvan û li diçerpînê û li hevdu dixînin e û qeregêtiran ban dike malê înkî li vir in e min ji dest vî kafirî min ji dest vî zalimî xelas kin. De xeca mamo bi der dikeve ê de wek dibê rindbîna dinyê tev da li ser e. Xec tê çavê Siyomend lê dikeve dilê Siyomend di sîng de dicirifê. Hiş di sêri de namînê Xec jî çava ber didê Siyamend. Bi çavid hingivî, bi wa porî dirêj, bi xeml û xêza kurmanciyê. Bi Siyamend re dibê berde wî fiqarî tu çi ji wî dixwazî wî rebenî. Dibê ma tu çi zanê hev rebeni vî hindirî min reş kiriye. Elmuhim şûrek ji vir yek ji wir xwe jê re xuya dike dibê ez Siyamend im, Siyamendê Silîvî me, eva jî birayê min e Qeregêtranê Salê kurê Mîrê Polwe. Li wir dimînin dibên ka birayê te? Dibê welleh birayê min çûne şer û cengê. Birayê min ez ji dest pismamêd min di vir re bi der xistim, em ji nav êl û eşîra şikêk rabûn û li ser min şer dikin, hew dibê ez kê bibim, hew dibê ez kê bibim û birayê min jî heft bira me hene ez nedam pismamêd min, ji dest pismamêd min, ji dest êl û eşîrê em di vir re bi der ketin, me xwe da hêlekî. Di wele demik derbas dibê birayêd Xecê ji şer û cenga vedigerin çêlkê şêran e. Heft bira xwe hene. Nêzîkî li kûnê xwe dikin se dikin di hesp li ber devê kûn hatine girêdan. Wallah dibê mîvanê me hene û em jî ne li malê ne. Derbas dibin Siyamend û Qeregêtiranê salê ji pêş wan re dibin xeç dibên birayê xwe re dibê evna yek Qeregêtiranê salê yek jî Siyamend e. Lê hema wan jî nav dengî wan bîstiye û bilind bîstiye. Bi hev re dibêjin û bon re dibêjin evo şerefik e, rûmetik e, hûn bûne mîvanê me, hûn hatine ba me. Û jê re dibêjin gi çi arîkarî heye em bi we re bikin. În bi kê re ketine şer û cenga, tehdê kê li we dibin em bi we re arîkar bin. Wala rojek dudu bi wan re dadikevin şer. Êlek Ereba heye hew jî dijmantiyê bi wan re dikişînin tim şerî hevdi dikin. Dêlin birayê di xecê bi ser kevin. Li dawiyê Qeregêtiranê salê di navberê wan de dibe xwezgênciyê xecê. Ji Siyamend re. Hewna jî dibêjin em ê em peya ji we çêtir nabînin û Siyamend jî bi zavê me bê eva serbilindî kir ji me re. Radibin sozê Xecê didin gistîlkê xwe dikin tiliyê hev hew Xecê va gistîlka bi hev dikorin. Lê Siyamend jî dibê ez ê herim bajarê Alticawiyê, bajarê Ercewazê yanî. Ez ê herim cem Ûsibê Yahûdî. Soz da min, bi min re got ger mirazî te û Xecê gêşt hev rihelê we jî li ser min e. Ez ê herim heya ez rihelê Xecê nekim, fîstanekî wek ez dixwazim ez li bejnê Xecê nekim, em def û dewetê xwe nakin. Lê Siyamendkê bi rê kevê herê bajarê Ercewazê gêra berzikî wî kir, Gu kanibê Siyamend di pê min re îşina çêkê, Xecê birevînê bibê, filmikê çêkê, ew vi kêlê serî vî xwarî em neti bi vî nabê. Rabî bi Siyamend re got biraw wella ekê dest û lingê te têxim ber tûk û merbenda. Dest û lingê Siyamend xist ber tûk û merbenda. Siyomed lo biro, lo êrişi kot, deri kot, qenê ez ê konibim, şer bikim, ez ê Xecê biporizim, ez ê vir biporizim. Got na heya ez têm, tê birevê herê. Dest û lingê wî dixê ber tûk û merbenda, qurşînê dihelînê dikê cî, kilîtê jî manê nikonibê vekên û lê dixê derê bajarê Ercewazê. Dare cem Ûsibê Yahûdî wî dibînê, Ûsib jê re xwestekî wî bi ci tînê çi dixwaze, va qumaşî, va fîstanî, va filanî, va filanî jê re top hev dikê. Keçikek heye cara rûnî nediye. Di bin erdê de fîstana bi desta çêdikê. Kalik jî bavê wê keçikê ye. Dibê. Yek tê şerê xwe di wî kolî didê, dibêje ez kê wê keçikê bi zorê bibim bistînim. Siyomen jî rast wan tê. Siyomen bi kolê re dibê ev çi te dixwaze, dibê otiyekî keçikê min bi zorê ji min bistînî. Siyomen lawrî ji qetlê bi der dixe, şûrikî serî wî dixe, serî wî dipekînî. Dibê keçiko te li kû dibê wela di bin erdê de caro rûnî jî nediye. Fîstani nav desta çê dike, fîstani di bûka. Fîstanekî diyarî Siyamend dike. Siyamend çawa dike ki heqî wa fîstanî bide, mafî fîstan çi ye dibê ez nabim. Diftilê dibê were ez keça xwe bi te dim. Dibê tu qehreman ke, tu jîrî jê hatiye. Dibê na. Ez bi dergistî me, dergista Xeca Mamû me, ez ê hatime va fîstanî ji Xecê re bibim. Di heya Siyamend bi rê dikeve, derê, dewerê, ji pa re xeber digînê eşîra Şikêk, pismamê di Xecê, êl û eşîr bi tev tên, dibêjin înû wele Xec dane Siyamend, Siyamend jî çûye rihelê bikê û evna bi tev êriş dikin bi ser birayê di Xecê de tên. Tên birayê di Xecê jî dikujin û qere gêtranê salê jî Di ber tûk û merbenda de nîvî wan qeregêtran bi wa halî de wan dikujê. Wan dikujê û li dawiyê jî lingê qeregêtranê salê ber singê kûn dikevê, bi devgeza derê erdê şûrî wî jî bi destê bi ser şûrî xwe de dikevê, di sing re dikevê di piştê re çedikê. Evo vedigerê û xecê jî bi zûrê dibin û derin. De Siyamend vedigerê tê. Sedikê ho agirî bi dero ketî dûmanî radibê kulxanî radibê hat term cînaze laşe li wê ortê ketine birayê dixecê seri tûl bîne bezî ser qeregêtranê salê keko hev çi hal e bira min çi kir min çi xwe li bi serê xwe kir min çima dest lingê te kirin ber tûk û merbendan Min got tê birevê, em ne tu bi te nabê. Ez çi zanim Siyamend bi ser Qeregêtranê salê de digirî. Qeregêtran bi zorê hîn hinek rih tê de mayî got wela keko bira te ez kuştim ne wan ez kuştim. Ger te dest û lingê min nekiriba ber tûk û merbendan bila dinya tev de bi ser min de bihata. Û got dîsa ev şûrê kesî nemirim ev şûrê xwe mirim. Got lingê min ber sing ket ev ser şûrê xwe de ketim. Û can jê derê, can jê dikişê, derê erdê dikulê, dikulê, dikulê qeregê tranê salê dikê. Dewere orta ji vir û wê de pêş û pa xecê diket. De xeca mamû birin nav êl û eşîra şikêk êkê bi pismamê wê birayê herî mezin din Elî û Qelender evna qehreman in şêr in di nav wan de. Bi nav û deng in. Êkê bi birayê herî mezin din di def û dahûl û zirne lê dikeve. Siyamend xwe peçinîye li hespê xwe dinê. Derê li ber kûnekî disekinê sedikê pîrik bi tenê dibinê kûndê. Got diya pîr, tu mîvana nahewînê? Law kurê min got ez ê li ku, mîvanê li ku? Tu qe halî min nabînê. Tu li rewşê min ser nokê. Di sê zêr derxistin çek kirin ser pîrê. La ê yare, got ez çû bikim mala felekê xerabê. Mala min ji berê poşto, mala mîvana ye, mala rêwiya ye, mala filana ye. Ket hundir. Got, Diya pîr xwestekek min ji te heye. Got, Çi heye evo def û zirne ye? La got, Evo def û zirna dewata Xecê ye, êkê bi pismamê wê herî mezin din. Got, Şikir elhemdullah got Siyamend kuştin. Got, Êkê bi Siyamend da, êkê pê dana Siyamend, Siyamend jî kuştin. Û got niha jî êkê bi pismamê Xecê herî mezin din def û zirneyî lê dikevê. Got, Xecê jî. Sûnd xwarî heya çêl rojî kes nêzîk min bibê, fîncanê zihêrê jî dînoyî bûgirê xwe, dibêjê bes yek nêzîkî min bibê ez ê bexim. Ez xwe hene nokim heya çel roj derbas nebe. Piştî çel rojî şûnde ez ê xwe hene kim. Got pîrê tu bi hesret û kederê xwe dikê zerkik piyolek şîr wîne. Tînê tê bi zilmokê tînê hûr dikê dikê doxirme çe dikê no vî şîrî li hev dixê dikê doxirme û qulpikê xwe jî ji tûlê xwe dêxê dêxê nav vî şîrî. Dikevê nav şîr dibê tê herê bibê ji xecê re bila xec vo şîrî vexê û bê yarim gi tu bi hesret û kederê xwe dikê Pêçê xwe no vî şîrî re bigerîn. Ger qulpik dî wê zanibê ez hatime ez li vir im. Xec ne dixwe ne vedixê. Bira mirine, mêjî xwe li cem Siyamend di Qeregêtranê saleyê miriye û î bi destî zûrê hanîne êkê bi bûkin. De pîr tînê dibê xwe wê dokin, xwe wê dokin, xwe wê dokin ela ekê vî şîrî bi bûkê dim. De hew dibê bi cehnim here hew dibê ji hoqo xwarin û qawirme û filan û bêvan û xwarinê ê di herî girîng hanîn hatine bûk naxêkê şîrî te gemiriyê vexê zarê. Xec wo dengî dibîsê dibê bila werê hew kîse bila werê. Ê bûkê ferman da ku bila werê ra dibê derê. Pîr derê dibê keça min tu bi hesret û kederê xwe dikê vo şîrî vexe. Xec destî xwe lê dixe wo şîro dirjê. Dibê ger te ven nexwir Wo qulpikê gipîr li qulpikê dinirê li erdê ye dibê xecê wo qulpikê binir o kê ye? Di wo qulpikê ro dikê xec of o siyomendê dibê ko xwedî qulpikê? Dibê wele li bo min li mal e. Dibê tê jê ro bêjê ezê hişe biryarê bidim sozê bidim ezê xwe henekim û ezê bêjim Berê bûk li hespo dikirin. Ez ê bêjim ez li hespî keskî nanim, çavê min li hespikî ket li ber devî kûnikî, illa ez kê li wî hespînim. Wê çaxê Siyamendê min bi revînê bibê. De pîr tê bo Siyamend jê re vê gotinê dikê, vê nameyê digînê Siyamend. Ê de Siyamend ji eşqo re difirê. Xec biryarê didê, dibê ez kê xwe henekim. Piştî dibê ez kê xwe henekim de bi hêlhêlo, hêlhêlê dêle Elîyo û bi hêrhêrê Meîno û bi zixiltiyê keçon û bûko Bi dengî timbilbaza dinya tev do ber zikî hevdu dikeve û bi. Borborê xort û ewîlo moxîlo Xec razî bû gi êkê xwe hene kê. Piştî Xec xwe hene dike, şevo çelî orta çel roj êkê bi dawî bibe. Xec xwe hene dike, dibêje em kê bûkê li hespê kin, Xec dibê wellahî çavê min li hespikî ket li ber devê kûnikî hatibû girêdan. Dilî min dixwaze ez li wa hespî siwar bim. De derin tse dikin û rebeneke feqîreke yekî hotiye bo pîrê mîvanekî pîrê ye û hespî li ber devê kûn girêdaye. Tên bi Siyomend re dibêjin ewno nizanin Siyomend e. Dibên biraw ji kerema te bê bilo bûk li hespî tenê dixwazê ana gerrekê bi xwedê ana. Ê dibêjê ser çava ehla û sehlen çi biye bibin bila li hespî min ê. Ê de hespê Siyomend dibin hespê Siyomend jî hespê xeybê ye. Ê hêrniyê bi xwe dixînê, êl û eşîr tev do li vo hespî tê hev kes niko bizebrînê. Dikin nokin vo hespî bizebrînê kes nikonê êl û eşîr tev do li vî hespî tê hev de hesp nozebirê. Ê demokrasî hespikî xeybê ye. Dibêjin bi hev re dibêjin lo mo ko bilo xwedî hêsp li hespê siwar bê em ê bûkê jî li poş kin mo şûn biroyekê xwe ye êkê çi bikê. Ê tê vê re dibêjin tê li hêsp siwar bê û tê bûkê li poş xwe kê hemo dewrikê ono bigerînê û wînê werê. E bûk şûn xwişkik te ye. Ê dibêjê ser çavo çi bîye. De govik Bûkê li poş Sîomen siwar dikin, Sîomen di ber xwe de dibê xecê xwe mekin bigir û hespê dojo. Demir qirê du firînê di erdê re de êl û eşîr bi tev lê di wo demê de jî xwarinê jî bi derdixînin hemû gişt hev. Bi xwarinê re Xecê direvînê û Demirqirê di rûyê ezmên re wek têro difirînê û êl û eşîr î gi xwîn vê re heye nomîs pê giron e pê Xec û Sêwmend dikevin. Î gi birçî firsend ketiyê xwarin otî donîndin dibezê ser xwarinê xwarinê dixwe zikê xwe têr bike. De piştî gi Siyamend bi çiyakî bilind dikeve bi Xecê re dibe Xecê ji demokrasê dîdinê dibê tu li vir be ez li xwe bizêvirim. De Siyamend Xecê dîdinê li xwe gi dizêvirê bi nav van dikeve. Bi nav van dikeve tiştekî di van de nêne. Ne peyo dimînin, ne xort dimînin, ne ewîl dimînin, kî pê ketî hemû tên kuştin. Li dawiyê şêxekî ji wan tê ber Siyamend digere dibê bîsi kesî mayî baxşîne vana re dimin te mêr ûlan di nav me de nehiştin. Pismamê di xecê yek nehiştin. Dibê van jî baxşîne min. Siyamend li xatirî wî nakeve û tê xecê dibê. Siyamend piştî ji eşîra şikek xelas bû. Ê mirî mir, ê revî reviye. Xec li paş xwe siwar kir li Demirqirê siwar bûn û berê xwe dan Çiyayê Sîpanê. Çiyayê Sîpanê xelatê çakî asê ye. Der û derbendê di asê. De Siyamend çend rojine xew nekiriye, nerazayî, li çava xistî tîr û temarê goxecê ji demokrasê dayê li erdê rûne ez kê serî xwe dînim ser çogê te xewa minî tê. Xeca Mamû bi êrişa Kurmanciyê bi xeml û xêza giran, bi xumniyê bazina û mi'rika û mircanan, gerdenê istiyan xwe berda erdê wek xumni vêket wek bazirganî salê. Serê Siyomend dîna ser çûgê xwe, Siyomend got lê Xecê, tu darî dûrbînê bi dest xwe ke bavê navberê çayî Sîpanê Xelatê dar û derbendê di asê qotî ezmînê heftê. Şala tu ji min re bi ci bikê erzahîlê mêrê kulê. Ger te dî min rake ji xew ez ê şûr bikişînim ji qin vê re têkevim şer û cengê ji mirinê xelas kim canik û camêrê di xelkê. Siyamen serê xwe danî ser çûgê Xecê di xew ve çû. Xecê dorê dûrbînê bi dest xwe kir avêt navberê çiyayî Sîpanê Xelatê qatî ezmênê heftê. Bal û zêna xwe dayê li nav belekên berfê Li ber Gula Amê heft gokûfe çûlê dadikevin ser ava gulê. Yekî nêr di nav wan de ye, tûpikî hûrik e û di nav wa heftna de gokîfok mê heye. Ewî tûpikî hûrik isti qut singulukî. Li wa pêncina dixe, manqişê ji dest wan digire dide ber sîngî xwe û dibê. We çaxê Xecê îbrete xwe ji van hêlîna. Ge kenî xwe tê ge girî xwe tê. Hêstir ji çava dibarin bi ser qofî Siyamend de bi ser eniyê de tên xwar. Siyamend bi wê hêstirina re ji xew şiyar bû. Gulê Xecê min 33 gemikê bovî tenê gu kum ji serî min pekiyê tişxirib serî minî kên dikenê. Gu sîwar û kenê min te nê. Gu kenê min tê bi gokîfî çûlê. Gu min got ev jî wek siyamendê minî hûrikix. Xedorbîn ne bi girsbînê û ne bi hûrikbînê ye. Min dî monqişê ji dest pênco digirê û dibê, Çû te ez ji dest eşîra şikêk girtim, ji dest heft biro ponze pismamo. Dinya gil hember te sikinî û te di vir re bi der xistim. Min got ev jî wek te xedar e. Kenê min û girî min bi wê tê. Got Xecê ez ê rabim. Tîrkevanê bi dest xwe kim, çimo wî ti girî kirin do ez ê herim bikujim, dil û girçiko ji te re wînim tê ji me re bi toştû firovînkê. Ez ê pûstî wî li erdê rêxînim li şûn dûşeko birsê em ê mirozî xwe li ser bibînin li dorê dinê. Xe çiqas li ber gerî siyamendî eynate venagere. Lo siwar û were me re, lo tikê pêşkê gokîfê çûlê, bila hew jî mirozî xwe bibînin li dorî dinê. Siyomend venagere. Dorê tîrkevanê bi dest xwe kir çû gişt nav belekên berfê gula amê rê di rastî wo qelfî geyîka tê. Bi dorê tîrkevanê avêt li gelçimê iste wo gokîfî tûpikî hûrik xist berda erdê. Bezî ser kêro qelem tereşê. Ji şelwerê Felemezî şelwerê Sîtmanî bi der xist. Hîn heywanî xweş e, can jê nekşiye, hîngî jê bi kîn bûye. Ji tîrkê gewrê de heya ber navê diqelişê, dil û girçika bi der dixê. Ê Xizir eleyhîsselam vê re got, Tu bi destî qûl, bi destî mirova namrê. Di vir de. Can şêrîn e heywanî dilebitê lingo diçerpînê. Ling bi ber sîngê siyamen dikevê paş gêndî jî bene benik bilind e. Heya tirbê bes bilind e siyamen di binê benê wer dibê. Di binê benê wer dibê. Û Xecê se kir toştiyo bû, rû derê ova, Siyomend nema vegerê. Çi bi serê Siyomend hat? Rabû ser xwe, di nav çayê Sîpanê re li Siyomend digerê. Geşt nav belekên berfê, gula amê, se kir hespê Siyomend. Demir qirê bi çûgo xwe berdayê erdê, hefkî ling li erdê xistine wek çala pîşê xwe kûlayî. Serî xwe xwar kirî bi ser benê de û hêstir ji çava tên xwar. Em ê di vir de bi stran werin. Li me, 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 li me. Bak rabû çiyayê Sîpanê bi tev hejan. Di pê re boranik bariya hûrik hûrik weşan. Gulasî kir li nêrgiza li va binefşan. Dengê nali nalikê tê min e nizamê birîndaran e nizamê nexweşan. Hikariyê bi canê min kir dilê min êşan dilê min êşan. Lê xecê ez im ez im ez im ez im ez im ez im ez im. Wo birîndarî tu dibêjê ez im xeca min ê ez im ez im. Bila sîpa li me xelan bimînê di tengê dilî min û te re bihîm û zinar e xeca min ê bihîm û zinar e. Di ser re biçûgekê û di diyan berfê girtiyê çeleyê zivistanê sar e. Di bin re bi gelê newalê bi mêrg û kaniyê bi dar û berê kulî pişkivîne. Şalîr û bilbil dixwînin wîj wîjê çivîka perî difirin dinya bihar e xeca min ê bihar e. Tu were bibî sîwarê tey mexmûr Siyamendê Silîvî di binê benê de birîndar e. Ji canê min de dirivê xwîna sûr e, pê çiyayê Sîpanê xemiliye, di ser min re diherikê xuyeka sar, xecê xuyeka sar e. Erzahîlê mêrî kulê qasidî quce felekê, xeca min ê di hafê min re rawestiye, derfet ji min biriye, pêçê min lewrî ji qetlê nagrin jemberê min re. Lê ez im ez im Di pê dem û dewrana ra ez im De min o dê digi dewrane dewran ser siyê çilûy darane perçê ewrane hîrûl biri sibedo li derî hane Mal dê digi gemorê destî camêrane xeca min ê serî xwe bixwê li 77 xwe diyane Dinya fanî ji ti kesa re nebî ci û mekan e. Ez em, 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 ez em. Siwaro çiyayê Sîpanê çiyakî bilind e bi neqeb e. Bi keleme bi qetle be, bi irş û mêrşeliqe bi hûşe be. Vê sibê moriyê kewnêr windo kirî di dûr min û te ro lê digerê dixwînê qebe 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 qebe. Lê xecê derdî mi derde xeco min ê derdî mi derde derdî mi derde Bolgiyê mi kevire mi têlo mi ezmonê dûşeko mi erde Xecê ti ziwî guliyên mûr xwe dike di ser hev ke. Di qulpê demir qirêvo girê de bi ser min do berde. Min ji min tê benîştûkê bikişîne ji binê benê biderîne. Di nav çiyayê Sîpanê ro bigere giyanî wîne. Bi hêstirê çavo bi kulê çavo teve bikute. Xecê ji birînê min ro bi melhem ke di birînê min werde. Xecê di birînê min werde. Belkî ez ji bo robim ser xwe bi qasidî qûce felekê ro têkevim şer û cengê Xecê bilo bi min ro nemînin bi min ro nerê hesret û kul û derde lê ez im ez im di pê dem û dewrana ro ez im ez im ez im ez im ez im. Siwaro Siyamendê Silîvî. Siwaro serê min qurban dostî mendê silîvî Xudanê şîr û tîr kevanê zîvî 103 car min te ra nego mere nêçîrê mere nêçîra pezê bikûfî ew tim û tim li me ra vedigerê me ra dikujî. Lê xecê xeco min ê xecê xecê Megrî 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 xeco min ê megrî û melorîne. Wek tovê biharê ji çavên belekê stira bi ser min de mebarîne xeca min ê mebarîne. Girî te hikariyê bi min dike ji min tê benîştûkê bêtir min dêşîne. Xecê qedero me reşe felek bi me ro xewîne qasidê quce felekê ji min bikîne bikîne. Siwar be li demir qirê berê xwe bide xana lenterê. Cem destbirê minî can bi can Ehmed Beg heftû kêndir warês bi xwe rawîne. Xecê mij binê benê biderîne Bi zendê bodoyî bi tilî ninîkên zer û zêtûnî birînê min bişû bikewîne Belkî Xwedê li me werê rehmê mirozî min û te va bevgîne Xecê bevgîne Siwaro serê min qurbano şev reşe çav çavo nobîne. Ogir bi canî min ketî lember te dişewitim qijqijê dilî min e. Bi ser min do tê ir'irê cinik û cinawirê çûlê. Dirano di min do diçirkînin xwe di kêlek û bûgirê min ra lê dixînin. To ketî novê min liklikê min e. Ji tirsa ro dil û cigerê min qetîne Siwaro dil û cigerê min qetîne Lê xecê ez em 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 Ê bajarê çîn û meçînê bilqûp û xorê xirokirî ez em. Ê keleşê pûzê çiyo honîne îmonê ezem. Ê erebê zengî sîworê tirîfê gêrkirî ezem. Ê rêw yûlox li pêş kurê Bedirxan begê girêdoyê ezem. Xeca min ê ezem ezem. Ê êl û eşîro şikê telefkirî ezem. Biroyê Qeregê tronê solê ezem Xeco min ê ezem ezem Siwaro çiyoyê sîponê çiyokî tûpe bigire. Hêviyo min di dinê do nemoyî xoşbîno min ji mirinê xirabtir e. Ti cîkî cem xwe ji min ro çêke ez kê bi mîvanê te bim. Çavo bi destmal û mîmotê girêdim xwe jûr bo berdim qey ne canî mij canî te çêtir e xwînê mij xwînê te sûrtir e. Lê xecê serî min qurbanê tê we nekê xeca min ê tê we nekê. Tê qêmîş canê xwî nozikî nozdor nebê bi pûzê zinêr vo hêl nekê. Tê canî xwe biparizê. Xeca min ê tê çavo bi destmal û mîmotê girê nedê xwe bi pûzê zinêr vo hêl nekê. Tê canî xwe di sûli kesinî di tûpiqê xilxalokê. Sîng û sepetê Ubêdiyo, pêsîrê derziyo, novê kilît û kembero, newxo himêliyo. Sînco gulo textê nîvgûlî kûşkik ji boxê cinetê, xeco min ê tê biporizê mehfezekê, tê mehfezekê. Qecê tê ohîna sîwarê tekbûrî Xudanê lawirî ji qetlê ji bîr nekê. Her belkî Xwedê bextî te vekê. Di pê min re tu mêrikî xwe bikê tê bidê ber terez û mêzînê zêr û zîva lu'lu û cewhera tê bipîvê eger ji min ne çêtir bê tê nekê xeca min ê tê nekê. Belkî Xwedê lawikî bi te dê tê navî milêkê. Şevê li meqamê nîvê şevê bi şeridê tê li ber dorê dergûşê bisekinê dergûşê bihejînê. Tê min bi bîro xewînê hêstiro bibarînê. Belkî rojikê ji roja rebî alemê lingê te bi çiyayê sîpanê kevê tê werê fatîhakê bi ser min de bixwînê. Xeca min ê ez im. Di pê dem û dewrana ra ez im, ez im, ez im, ez im, ez im. Siwaro serê min qurbano gula amê belekên berfê xemiliye bi sûsê Siwaro xemiliye bi sûsê. Vê êvarê heft bira pismamê min di ber çavê min re derin û tên. Seri tol dibin, ling diçerpin, xwîna sûrî vedibrîsê. Temo te orto şerê xwe oj û ser qasidî quce felekê Xwedê li jûrê qeyne nabînê nabîsê. Tirsa min e ji wê tirsê ez berê xwe bidim xana lemterê. Rê do roj şîr mirdarikî werim berî mirinê li ber candanê bitegînim li ekonomîsê. Lo ez im ez im siwaro serê min qurbano ez im ez im sebebê girtinê deriyo ez im sebebê windakirinê simêlê reş ez im. Sebebê rêtino xûno sûr ez im, pisiyê çêlikê xwe xorine ez im, kundê li nav zinoro ez im, pepûkê serî doro ez im, ê rê û yûloq li pêş qut bîne windo bûye ez im, ê qederê xwe li kevirê reşotî nivîsandin ez im, ez im, ez im, serê min qurbano ez im, ez im, ez im. Di vir de xec wê çaxê çava bi destmal û mîmatê girê didê û jûr va xwe berdidê ser Siyamend. Siyamend ser piştê dimitê benîştûkê wer bîye xec jî ser sîng bi ser wa mitî dikevê hevdi hembêz dikin û bi wa rengî Bi wa tûnî can ji her diya dikşê û derê, mirozî xwe nedîtin li vê dinê, li wê dinê xweziya me ye bi hev bînin. Em dixwazin hemû aşiq û dîldarê me yê Kurda mirozî wan li vê dinê nebû, li wê dinê mirozî xwe bibînin. Siyamend siwarekî ji xêncî siwara bû. Şerê xwe ajût ser bajarê Çîn û Meçînê, Bulq û Puxarê. Kes li hemberê nesekinî. Li dawiyê li Qasidî Qucefelekê digerê, xwest wî bi ci bikê, Erzahîlî Mêrî Kulê bikujê, mirinê ji dinyê rakê. Ji ber gi dê û bavê wî zû kuştin. Sêwima ket ber lepê ap û amûjnan zilm û zûr dît. Wî nexwest ji vir û wê de kes zilm û zorê bibînê xwest aştiyê di dinyayekê hemû kes serbest û azad bin. Lê bi ê wî nebû berê xwe da kêla kevirî axa gurna. Destanê di mey kurdî hemû tiştê de zelal dibin û xuya dibin, mêze kin û guhdar kin kurda çiqas sal hukm li dinyayê kiriye. Kurda çandik mestî mezin xêr û bêr li şûn xwe hiştiye. Em xwedanê va dem û dewranê ne. Çêroka me, destana me, istirana me bi dawî bû. Li benda me bin heya xelekê tê. Heftê tê em bi we re ne bi teşiya dengbêjiyê.